Dayikên hêja û delal, guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM, em ji we re dibêjin kêliyên we û her çaxê we li gel bernama Jiyana Dayikê bi kêf û xweşî were derbas kirin. Ji xwe îro jî em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê hefteyê hanê jî li gundê Sorsorkê ye. Ew bi xwe jî tê naskirin bi gundê em bêjin Sorsorka Mala Mîrzo. Niha jî em li gel dayikekê rûniştîne. Ji xwe dayika me jî kar û xebatê xwe jî berdewam dikir. Bi hev re em nas bikin dayika me keça kê ji kû derê ye, her wiha çi di jiyana xwe de derbas kiriye, li kêlek wê jî rûniştina wê rastî jî li vir pir xweş bû, bi hev re jî em jê nas bikin. Dema te xweş bû yadê. Ehla û sehla yadê xweş xweş. Çawa yî roja te çi ye? Elhemdulillah sax bû yadê. Kam te nas bikin navê te, tu keça kê ye? Wele navê min Şêxay Qîza Beşîrê Evdo min li gund mala bavê wa li vir. Ser çava yadê. Niha ez bêjim tu ji vî gundî bi xwe ye? Ez ji gund bi xwe me. Belê. Te tu çi karî dike? Niha tu li vir rûniştiye? Xwe ji karî ez bilxurê xwe hatin me karê te jî qut kir. Ez bilxurê xwe çê dikim. Belê. Me birî hêray em ji hev derdixin ê kutilkayî. Belê. Ew ev. Te karê xwe çawa dibîne? Tu kêfxweşiyekê tê dibînî û xwe tê dikî çê dike? Erê wele xweş xuta kêfa me re ji karê me re tê xuta me re çê dike. Mûna xwe ziftanê eyalê me re bi xêr û silamet bixwin. Kêfa me re jêr tê wele. Taybet gi me re bi destê xwe jî çê. Kêfa me jêr tê wele. Belê. Yanî niha ez bêjim ev çend salê te tu li vî gundî dimîni yan jiyana te li vî gundî çawa derbas dibe? Wele jiyana me xweş derbas dibe elhemdullah gundê me xweş e em giş xwe bi xwe ne û giş ahlê me ne û giş ap in û pismam in û xweş. Belê. Niha ez bêjim karê ku tu dike tu çi karî dike? Niha tu hezirî xwe û zivistanî jî dike. Erê wele ez hezir. Berî wê jî em ji te nas bikin karê ku berê te dikir çawa bû? Xwedê karê berê çi dûsî ev kara bû ma çi bû? Dûsî ev kar û ev xwarin bû. Bes berê mûna zivistanî werê xelkê hilnetanî, nizanîbûn feqîra kesî hilnetanî. Îja ana ka mûna zivistanî çêbû ji xwe re hiltînin. Xiyara dadigirin, îsota dadigirin, meselen şûşa çêdikin, ava behcana çêdikin, bilxurê xwe çêdikin, hesabê zivistanî dikin. Ev dikin. Niha ji bo îsal te çi hezirî xwe kirî? Te hesabê xwe çi kiriye? Hesabê min bi Xwedê min bilxur nekelandibû, kesî min tune bû, ez tenê me. Belê. Min dan ji xwe re hêrayî ji bo kutilkayî. Me şûşe çêkir, me ava behcana çêkiriyê. Belê. Û me îsot û xiyar da girtinê. Na te ava behcana jî ser destê xwe çêkir. Em ser destê xwe çêdikin. Te çawa çêkir? Em çêdikin xesala bû karebe û xesaleyê em çêdikin em dikelînin. Eş Çend roja li derve dihêle heta eşk bibe. Xwedê hesebî eş bibe. Belê. Hesebî kevçê xwe pê ser wê şiya tok bibe eş bûyê mê daxin hundir. Belê. Ew erê. Û xweş derdikeve. Erê wele xweş. Hinek dayik henin jêr dibêjin şêrîn jî çêdikin. Ê şêrîn hesebî destê me re dê tu firax gelekî berra firaxa çend riya dê min wê eş piqilk bide wê eş tirş bibe. Xutak tu xweşik ber rokê raxînî wê zû ziha bibe tirş nabe şêrîn e. Te nigibe wê şêrîn. Û kelayî jî xweşik bû wê şêrîn be. Belê. Ya dê niha wekî din te hezirê xwe û mixelelat jî kirî. Niha te jî te got îsot û xiyar. Erê wele. Ew îsot û xiyar ê ku te kesitandî ji bexça te ye? Na wele em dikirin bexçeyê sal tune û bexçeyê xwe me çêkir bes çênebû. Belê. Em ji xwe re dikirin. Ya dê niha çima meselen îsal bexçê te çênebû? Ya dê îsal ro germ bû. Belê. Ro germ bû tiştek giş çê dibû jî ma şewitîn û giş Belê. çênebû. Yanî ew ji ber germahiya zêde Eh ji ber germa zêde çênebû wele. Belê. Niha bexça te çi li cem te heye di hundirê bexça te de? Bi Xwedê di hundirê bexça. Çand û çênebû. Îsot bû, becanê reş bû, meloxî bû, becanê sor bû, fisteq bûn, xiyar bûn, qitî bûn, ecûr bûn vana me giş çand. Belê. Çênebû. Belê ca muqatebûna te ji bona wan giş wek hev in ya her tiştekî ku tu dişîni li hal e? Na na wela em xwe der nav gişî tev di rikaj dikin û tefrî dikin û axê didin ber wan çê dibin em der diçin. Niha ez bêjim tu tenê evî tiştî dike ya kesên di malê de hebin Wela kes malê tune ez û kalê xwe tenê em lawkê min yek heye ew jî esker û tenê erê wela. Tu ya bo çawa ni jiyana we baş e? Erê wela ez ya bo baş. Ez behsa berî tu bizewice jiyana te çawa bû dema tu keç bû? Xwe keç bû çawa me çi dinyê fehm dikir lê lê yadên keçik bû. Keçik bûna me. We kar nedikir, we tiştek nedikir. Belê wele me kar dikir. We çi karî dikir? Xwedê karê çol molê bû ev herrî bûn û xanî ax bûn û Xwana jî bûyî wextê wê. Pûçê pirêza bû, ka bû, pez bû, bin pez me davêt, me em çûn ber berxa, em diçûn ber kulaka ev bû. Karê me. Wilo ez dixwazim xweşik xweşik ji te nas bikim. Niha te behs kir meselen herrî, ax. Ji xwe ana ji bûyî wextê wê. Kesên gi mala wan ax e, dest bi herriyê dikin ji bona zivistanî. Ana va dixan va dixanî kêm hin wî herriya wan çêneke tawan de min. Ez wê kazê çiro çêkim. Ez ne Hey quweta te heye. Bes dîs jî dema ku tu alîkarî bixwaz û hebin kesê Wela elhamdulillah alîkarî giş ê men û alîkariyê dikin bi min. Ji wan be ji bela werin alîkarî. Erê wela dikin feqîr. Wela tê xistiyê wan dûrûnê xwe bida. Wela tên gi zarokê tiyê min û lawkê min û giş tên e. Hema Haziriya xwe bik ji bo navê. Erê wela haziriya xwe mecbûr me bikin. Belê. Ziftan tê. Belê rast e. Ser heywanê me dilopê, ser xiradê me. Belê ya din niha dema ku hûn dest pê dikin rûniştina we wek malbatî te dî her kes hez dike li derdora wê rûnê. Niha li bajar jî dema ku çê dibe ê li taxê ê li harê dixwazin rûnên li hev bicivin qedehek çayê çaydanek çayê ji xwe çê dikin. Wela em rû em çê dikin wê malek tiyê min ê dinê wê çaydanek çayê bîn mê li hev rûnê mê vexwin. Wela em Her kêf dikin xweş. Ne yani gotinên li ser wê rûniştihanê çê dibe. Gelkî xweş. Civata ku merel çê dike gelkî xweş derdikeve. Erê wele xweş. Elhamdulillah. Em bêj meselen hûn behsa çi dikin herî bêtir? Em xwe însan gên hev dû diştexilin ji aş û baş diştexilin. Her yek qala xwe dike. Qala xwe dike, qala karê xwe dike. Ê qala qîza xwe dike, qala layê xwe dike, qala bûka xwe dike. Wê rije bera. Navên berhev. Erê wey. Ev e. Niha ekîd jî hûn behsa mesela hazirkirina ji bona zivistanê ka te çi çêkiriye û min çi çêkiriye. Ka welê te çi çêkir xiradê xwe te çi çê nekirî filan tişt filan ê malê lê lê te hûn çê nekirî hîna. Ev Gotinê wan rastî pir xweş e. Belê. Niha ya dê piştre dema ku te dî xilas dikin piştî ku dema wê jî dire mere hez dike dîs ev roj vegere. Wek mere çawa rûdinê li hev dicive û behsa karê xwe dike, min ev hazir kir û ev hazir kir. Te dî di salê carek e. Erê erê. Mere ca bende dimîne. Erê erê ev salê carkê me re tê dişixule. Va ziftan hat me karê xwe filan tişt nekir. Te behsa pûş û ev jî kir, te ev kar jî kir. Te tu li ber ber berxa jî. Wele em çûn ber berxa jî, em çûn ber pez jî. Na hezkirina te çiqasî ji bo wan heye? Erê wele kêfa min ji heywên re tê. Heywanê te henin? Xwedê heywanê min tune ez nema kar xwedî bim. Kesî min tune her ber. Ez jî nika bizinek min û wan na mala tiyên feqîra satila min dibin didoşin û şîrê min tînin datînin malê. Saeta wan xweş. Erê wele. Belê. Ev e. Ya dê niha meselen dema ke insan ji tiştekî hez bike çiqasî xweşbûyîna wê heye ke meselen bigire nav destê xwe. Erê wele xweş. Wek ana meselen te got pez û berx me re hez dike ne? Wextê ke hezkirina te jêr tune bi têkarî bi xwedî bike. Ê xwedê min xweta hezkirina xweta qaweta me re tune be me re nikar xwedî bike. Belê. Ser qawetê. Niha tim jî dibêjin wextê hezkirina hebe her tişt çêdibe. Wele pez cem hebû pez 120 mîl cem bû. Maşallah. Erê wela ev xan tije bû. Belê. Ê me guş me firot û çû me nikarî kes tune bû. Eyalê me digot em nema karin şixulê berê û pez û. Ana keçê te jî digotin ka ev çi kar e. Xwedê keçê min hîn biçûk bûn çûn cem mêrê xwe dibûk li cem min in ew jî li Kurdistanê ne û ez tenê bûm. Ê niha ez bêjim yadê te keçê xwe bi temenekî biçûk zewican te çi? Na na welo adî bû pismamê wan ketin derê riya wan di wan birin her sê bûn her kê mala apekî her yekê yek bir û çû. Belê. Giş malbatî jî nade xerîb. E welo her sê her sê cem pismamê xwe heq in. Belê. Yadê niha wekî din te karê ser dista jî çênekiriye. Çilo? Mesela neqiş, dirûtin. Na welleh va tiştan ez nizanim. Didî niha her dayikekê kulînekî wê li vîna heye. E kulînê li vîna em çê dikin em destê xwe çê dikin. Hêfa zanim derbîn, hêfê xwe derbîn, doşekê xwe çê dikin, bi elîfa çê dikin vana bes şixulê mekîne ma mekîne ez nizanim. Belê ê niha kulîna li vîna çiqasî bi meneyê li cem dayika? Xweş kulînê me bele me bû. Yanî çima çê dikirin dema berê? Na ê an ka gelekî çê nakin ji ber ke her tişt bûyî sfinc, tiştî hazir hene. Berê digot vam der mala filan kes lêrî re hine qerpalê wan hewkê qereçiya bû. Li vînê wan tune bû. Belê. Xelkê li kulînê pir dinerî. Ê ana kulîn nema giş firotin. Dayika kulîna wê hebû bi nav û deng bû. Digot te ji xwe re kulînayê dîtî wek rext heye hilanî ye. Belê. Xweşik kulîna wê. Her yek şiklekî dixist. Xweşikbûyîna wê çilo bû? Ê me xweş bi kêf dikir. Tew me vedikir û me li ser hev datanî wê rê ma me diçû lê dinerî. Belê. Me li kulî lê dinerî. Me digot çi xweşik e. Niha kulî jî tim te dît di bin wê de ya hesin e ya text e. E e. Û pir bi dexl in jî. Yanî Ê berê ma çi bûn kerpîç di bin dibû kerpîç di bin wan de. Kerpîç û dar datanî ser. Belê. Teşkek pê wer dikirin ev bû. Tevî gi kelpîç û dar bû jî jê hesin û ev bi wate dihat bêtir. Xweş bû. Belê. Yadê niha îca dema ku hûn li hev dicivin meselen li vê dera wek em hatin te kar dikir ez bawer im cîrana te ye ya meriva te jî hazir e. Meriva min û qiza apê min û bavê min û bavê pismamê hevî heq. Hûn ji her alî digihên li vê gundî. Belê. Niha meselen rûniştinê wilo çiqasî hûn hez dikin rûnên an jî ez bêjim gotinê meselen hûn qala çi dikin? Hûn alîkariya hev bi çi dikin? Em alîkariya hev her tiştî dikin. Belê. Bi kar em dikin, bi her tiştî em dikin yanî. Yek kêm bi me alîkariya yê dikin em ê xiradê tune bi tişkî wê tune bîro bilxurê tune bi zê bidê me ew ê bidime ez ê bidê me ew ê. Hûn hevdû temam dikin. Em hevdû hevdû radikin. Herin cem wan hevdû tişkî em bê hevdû naxwin. Belê. Belê niha şahiyên giçê dibin jî li vî gundî meselen dawet be, heflak be, tiştekî xweş be. Ez her gundekî yan her malbat jî tevî bi hev girêdayî ne. Lê ne wekî gund. Yanî gund çiqasî gi mal ne malbatek tenê be, bi gelek eşîran meselen di hundirê xwe de bihewîne, giş bi hev re radibin. Niha dema berê jî ez bêjim şahiyên ku li vê dera we li dar dixist, Tim digotin meselen heft ro, heşt ro berdewam dike. Erê, erê, erê. Meselen daweta hinekî çêdibû, beriya rojê dawetê bi heft roja haziriyê xwe dikir. Erê, erê, dihatin li ê çolê dihatin giş dihatin li vir radiketin. Belê. Seyare tune bûn çawa xel nikarî bi çawa bihatana. Belê. Dihatin radiketin. Me jî hat Smalê zilama dişişt, me gorê wan dişişt, şeş heft riya min ji hera ket didiketin. Heya diçû. Nan çê dike ana ka bû deqaq lî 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 wê bînin malê xelas kirin. Belê. Ê niha ez dibêjim çi qasî bi wateyî bû xweşbûyîna wê berê xweş ya ana Wele berê xweş bû. Em yanî me xweş bû ha. Wê çax adeta wê çaxê xweş bû. Belê. Û ji ana bûn û sale nema hin dirê xwe dikin gemar nema çî dikin. Erê dirin giş salê çê dikin. Der salê çê dikin wê bûka xwe êvar bîn mala xwe ne teq û ne req. Belê. Berê em ji hal diketin disê nan çê dikirin. Êvayê tu şîv didan wan cebeş û tirî didan xelkê. Rast e bes xweş bû tiştê wilo. Erê wela. Yanî giş bi hev re diciviyan û ji xwe re tiştekî xweş bi hev re çêdikirin. Erê wela. Belê yadê niha îca jiyana te li gund van rojê dawî çawa derbas dibe? Çilo yanî? Yanî tu rojane çawa dike? Tu tenê li malê te karê xwe çawa derbas Ez karê xwe dikim û ez nikarim ez ba qîzê tiyê xwe dikim wê bên alî min ez van jintiyek xwe dikim wê bê alî min. Tiştêk ez nikaribim pê, ez karibim pê ez xwe çê dikim. Belê. Tê hêdî hêdî dişixulim. Belê. Erê wey. Niha ez bêjim de te behsa hazirkî û haziriyên zivistanê ev kir, te mireba wan jî ji xwe re çê nekir. Xwedê lawî ser min reba çê nekir. Kesî min tune yî. Belê. Kes me naxwe. Belê. Û Xwedê min çê nekir ma zî dera. Û niha dema ki tu çê dikî jî, tu hesabê xwe zarokê xwe gişa nake. Belê wele ez hesabê. Dayik heta keçeyê mizewec bin jî. Erê erê. Li cem em bêjin hevjînên xwe bin bes dîsa jî ji wan re hazir dikin. Belê wele em çê dikin em hesabê eyalê xwe gişa dikin lawika jî dikin keçika jî dikin. Ya de çima ev tişt îro li gel jinê heye? To taybet gi dayik bijî. E dayik ma ma dilê dayikê bi ser ewled vey. Belê. Bera ku her serê dinyê wer binê dinyê dilê dayikê bi ser vey. Belê rast e. Bê bê zarokê me re piherî nar qirka me. Her mala cîrana xwarina xweş me dana eyalê me re qeveya bixwarana ne me re bixwaraya. Erê. Ya dê niha jiyana te û ya bo dema destpêka hûn zewicîn ew pismamê te ye. Ekîd vî gundî giş bi hev re belê. We çawa meselen we ser hezkirin hev kir an jî Wele la me zan hezkirin çi û hema û hatin ketin derê rêk we ji me re xwedê ez biçûk jî bûm. Belê. Û daweta. Çend salî bû? Xwedê qey 18 19 sal bibû nebibû. Belê. Ah hatim. Belê. Tu dibînî yanî xweş e dema ku însan ez bêjim pismamê xwe bike an jî lay apê xwe bike. Belê wele xweş çir ne xweş. Na ez bêjim tu berdêlî bû yan na tenê Na wele ez qelen bû. Belê. Qelenê çima dema berê tim berdêlî dixtarandin ji bo jiyana xwe. Belê. Êna heger pirsgirêkek yanî tiştekî di vê malbatê derket wê meselen yanî Xwedê neke bigihê hedê berdan. Êdî ê din jî eynê Erê ja feqîra çar heb hev dihatin girêdan. Belê. Yani ewa tişta ev tişt rast yan na? Wele ne baş bû. Belê. Ew çar însan bi hev re diherimîn. Belê. Inu belkî yekê mêrê xwe li hev dû dikir yekê mêrê xwe li hev nedikir. Belê. Îca feqîra jî ew jî zilm li lê dibû. Belê. Ji ber wê jî mere dibêje tim erê adat û teqalîd xweş in mere veger çanda xwe yî berê û ev bes tiştî hene jî yanî taybet ji bona ev berdêlî mala yanî du malbat xera dike ne tenê malbatekê. Erê du ez ser bê çar însan û du eşîr bi hev diherimî. Belê rast e. Te keçê xwe jî nedayî berdêlî û ev. Na wala sê keçikê min cemala pê xwe. Çêtir. Yadê niha tu bixwaz tişkî jî bêje dîsa kerem bike. Na Quran sax be û ser çavar hatinê Xwedê were bê Xwedê miradê we bike hûn qîz bên xêr û silamet hûn bigên cîwarê xwe. Gelekî spas. Serkeftinê jî ji bona te dixwazin. Înşallah karê te jî li gorî daxwaza te derkeve. Ser çavar hatin ahla û sahla. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî vê heftiya hanê xeleka me bi dawî dibe. Rastî me pir tiştên xweş jê girt. Her wiha ji bona karê wê jî dîs dubare dibêjin serkeftin û ji bona hemû dayikên xwe jî rojên xweş û geş jî ji wan re hêvîdar dikin. Niha jî em dibêjin bi xatirê we.